Ella ne'budallahe illa bima şera' Heqekî diyê şahidiyê eşhedû enne Muhammeden Resûlullah ewe ye ku tu hîç îbadetekî nekê ebeden raweste. Neçe keyfa xwe bikewiye new. Îlla ewe ku şerîete de hat bît. Ewe ku pêxemberê got bît aleyhissalatu vesselam ewe îbadet e, ewe sunnet e, ewe xêr e. Nek bi eqlê xwe kura baş e baş bîd'ayê hesene. Filan tiştê he baş e bû xirab e xwe min xirabî nekiriye. Xwe min cûn nedayne, xwe min kufrî nekirîne. Ewe niye ne. Were qanûna her hikûmetekê, her yasayeka dinyayê. Here li qanûna wê hîzbê, wê hikûmetê here derê, ew hikûmete dî te girî, dî te sicin ket. Dibêje ewe gûrê yasayê tu welatê derçûyî. Kuna nek besîttirîn tişt, here seyarê poş û keyfa xwe her cadekê te twêt baş û her saydekê here. Dê te xirame ken, dê te girin, dê te sicin ken. Bû mixalifa mirorîya kiri. Weya bû qanûn û yasayê heq e, fi'len weya. Dê ew kesê mixalifa yasa û şerîetê Rebbil Alemîn biket. Lê nahê te wergirtin, wallah dê rê rac bit Xwedê me parêzît. Pêxemberê Xwedê aleyh selatu weselam yê gotin Men emile emelen leyse aleyhi emruna fehuwe reddun. Her kesek emelekî biket guhê xwe bidenê. Emrê min, sunneta min, Quran û sunnet li ser nebît, wallahî çend xwe mandî biket fehuwe redd. Qebîl nîye ebeden. Sê kesan ne huzûra pêxember tu sal bi sal yekî got ez ê bi rojî me. Şevê heta sibê dê dîke got ez nanom. Yê dîke got ez ser jinê nayînim. Xwe zahîrî her sik baş in bi xatira Xwedê. Bes çingî pêxember aleyh selatu weselam yê noweste û îbadetê kire. Çend jinê tînay û dinya xwe xweşiya rê we bire. Şevê yê noweste hinde roja yê bi rojî bî hinde manga her rojî nebîya. Îna got her kesek femen raxibe an sunnetî feleyse minnî. Her kesek li sunneta min la bidet, bi navê şêxa bî, dewrêşatiyê bî, her tiştek bît, wellahî li min nîye Xwedê me parêzît.